Her li ser Rêxistina Agirê Xetîrê li welatê Swîsre mêvendariya Mamoste Ebdulbaqî Es'ed Serokê Rêxistina Maf kiriye. Mamoste Ebdulbaqî dem baş beriya hemû tiştekî eger tu behsa amadekariyên ahenga îro ku li welatê Swîsre hûn ê li dar bixin hûrguliyên wê kerem bike. Zor spas ji qenatê û û karkerê wê re spasiya we dikim. Ez bi navê Muzemet Hiqûq Curiya Maf û bi navê Hizbi Demokratî Kurdistan Iraq bi rastî jî ev her du ev karaya ev şixulên me heke em dişixulin di vî karî de sahak mezin heye ev 20 sal em li vî li vê dekê dikin di bin hîmayeta dewletê de û resmî em dişixulin û ez hêvî min ji gelê me ji her çar perçe Kurdistanê ê ku li bajarê Swêsra hazir be li îro li vê çalakiyê hazir be ji ber bi rastî jî ev çalakî mumeyizak wê heye bi îtîbar di sahê de yê û miletê Swêsî dimîne ecêmayên û Kurd agir dadin û mozîk em ê saet 6 heya nehê êvarî bi hevdû re kêfxweş bin em hêvî ne ku cariya me Kurdistanî Kurd û Kurdistanî ku hazir bin em ê pir kêfxweş bin. Belê. Baş e Mamoste Ebdulbaqî programa we ji saet şeşê bi tewqîta Ewropa bi dema Ewropayê eger ne şaş bim ji şeş heta neh programa we çi ye hûn ê çi bikin hunermend amade ne yan ne komên filiklorî amade ne yan ne? طبعا فرقه موزيكي سباسيا فرقه موزيكي dikim فرقه موزيكي her sal jî emelekê tewhîdê ne spasiya wa dikim yek bi yek فرقه موزيكي yani Doktor Fawzi Qeddur mumessilê hikûmetê resmî hazir dibe bawerim kelîma ku jî heye pîrozkirina Newrozê û ehzabê siyasî em nizanim heya ana kî bê kî neyê me ji tev jî me ji ehzabê siyasî bişar gotiye me ji ehzaba me şexsiyen telefona ehzabê herekat Mamosta Abdulbaqî eger te pirsa me Ez dibêjim programa we, bernama we di wa sê saeta de ew cihê ku hûn lê kom bin wê çi werê pêşkêşkirin? Pêşkêşkirin muzîk e û kelîmat in. Muzîk e, reqs e, reqsa kurdî ye, reqsa kurdî muzîk e. Yanî kom amade ne yan hunermend Mamoste Ebdulbaqî kom, komên filiklorî, hunermendên kurd kî û kî amade ne? Mecmuak ji fenanê menî Kurdê got li bajarê Zûrîxê de hazir in. Dara Se'dûn Hesar hazir e. Ew fenanê menî Kurdê got ê bajarê me de hazir in her sal em her sal hazir dikin. Dara Se'dûn yek ji wayî. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Ebdul Baqî Es'ed Serokê Rêxistina Maf ji welatê Swîsre bi awayekî rasterast bi min re bûye gelek spas.